Li dîf raspard û biryarên cenabê qeymeqamê qeza Zaxo ku berdewam ew lijnên ku me teklîf kirîn bi taybet li dor paqijkirina şostan ku li nav senterê Zaxo dewre vera de. Me zirûriya dizanî ku ev lijnên me berdewam bin ku me Zaxo li ser çend kerteka yê dabeş kirîn ew bin ku her lijneyekê her kertek bite aîdê lijnekê. Ev e mawê çendek e ku em vê prosê me dest pê kirî. Piştî bo me diyar bî û dîf gele û gazindê xelkê ku ev ê têbînî li ser heyîn, bîne astengê di hatin û çûna xelkê de ku di nav bazarê de çend çeyxanek hebîn. Nêzîkî çar çeyxana bîn ku ew çeyxane bîn hebîn ku kursîkê dixwe û digel tablê çayê deynane ser şosteyî ku ev e bibî egerê hindê gele û gazindê xelkê bigihene ber destê me. Piştî çendîn hişdariya ku me dayîne wa, me wek ku bo me diyar bî pêgirî pê nekir ku me jî bi zirûriyet zanî ku em wan çeyxana dayexin. Enî ji bo xatira hindê em bişên ku prosa hatin û çûna xelkê êdî ew gula gazinde nemînin û nebine astengê di hatin û çûna me de. Ekîd me wek destpêk hişdarî me yê dayiye wa ku xala dîtir ku eger hat û me piştî dayexistinê me soznameyê ser we çêkirîn. Eger pêgirî pê nekirin ku me du rêkê teyn. Dê sizadana madî jî ke û hem dê dine dadgehê jî.